Tirkiye ku berê bo koçberên Sûriyê wek behişta li ser zemînê bû, niha gelekî guheriye. Tirkiye nêzîkî 3.6 milyon koçberên Sûriyê wergirtibûn ku ji ber şer reviyabûn. Lê ev demeke wê dest bi dersînorkirina wan koçberan kiriye. Rêxistina Human Rights Watch dibêje Tirkiye koçberên Sûriyê desteser dike, wan îşkence dike û neçar dike îmze bikin ku ji Tirkiyê derkevin. Ev koçberekî xelkê Sûriyê ye, naxwaze rûyê xwe eşkere bike. Dibêje ew li gel 38 koçberên din yên ji Sûriyê hatibûn îşkencekirin û pişt re hatibûn neçarkirin îmze bikin ku ji Tirkiyê derkevin û vegerin Sûriyê. Bi giştî ez êdî nema dikarim li Tirkiyê bijîm. Dema ez otomobîla polîsan dibînim ez ditirsim. Ez bi taksiyê diçim ser karê xwe û vedigerim. Dema em otomobîleke polîsan dibînin wek em otomobîla rejîma Sûriyê dibînin. Hestê me yê niha ji tirsa ku em bên desteserkirin heman hestê me yê di dema rejîmê de ye. Human Rights Watch dibêje dema wan rapora xwe amade kiriye, ew li gel 39 kesên ku berê di navendên desteserkirinê de mane axivîne. Li gorî axaftina wan kesan berpirsên ewlekariyê yên Tirkiyê di du salên borî de bi dehan koçberên Sûriyê birin ser sînor û bi riya her du deriyên Babiselam û Babilhewa ew derbasî Sûriyê kirine. Human Rights Watch daxwazê ji Yekîtiya Ewropayê dike ku Tirkiye wek welatekî ne aram bo koçberan bide nasandin. خلوني اجيت بدي اوقع اوراق ترجمة هي بالعربي. Ji min xwestin hindek kaxezan îmza bikim ku ji bo zimanê erebî hatibûn wergerandin. Li ser nivîsîbûn kaxeza dersînorkirinê bo Sûriyê. Min got ez naxwazim vegerim Sûriyê. Gengeşe di navbera me de çêbû, pênc kes hatin û nêzîka demjimêrek û nîvê Li min dan. Di bin wan guşaran de ez neçar bûm kaxeza dersînorkirinê îmza bikim. Hezîrana 2022 an Komîsyona Bilind a Penaberan ser bi Neteweyên Yekbûyî UNHCR ragihandibû ku di şeş mehên destpêkî yên îsal de 15,149 koçberên Sûrî bo Sûriyê vegeriyane yan hatine vegerandin. Özür diliyorum, Nisan ayında. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Suleyman Soylu ji destpêka vê heftiyê ragihand ku heta niha 5000 welatiyên Sûriyê ji Tirkiyê vegeriyane welatê xwe.